Cemeda babo. Bero min gele vîdeo YouTubeê tîne nexwe. Vîdeoyek bû ku belkî ez nûke kovîrê bizivrînim. Ku gelekî şewet zanin ku çi mesele ye û çi vîdeo bûn û çawa nebûn. Bira min min girtî ew zodê ev ê çi talab ket min girtî ev xidane ev ê xidane vê sarê. Ez to zodî nefsî wî talab kem û to sekemî koyê xweşa ame. Tu hez key vîdeo tu sa berdewam bîn. Tu di bes çi key? Di vê vîdeoyê şêr key de ez şêr bînin ew teqrîben nûke çûwêrê yekî nefer tenê endî ez sarê de dibînim. Baba ev nivis nivis dirist. Yeter de sama sumden bînin foran bay. Sama bestellingen. Ja, Tak. var det alla? Ya. Peki canım evet demek car ez bime ve McDonald's. Ameliyatê de şurgen xir biçî kinu ba min evet berê kamerê de me xapsa wa û wek dijin xapsa sewara ekan bîne ve xir tsirayê de berê min sê sewara. Bro serê la bek dof me çi tişte? Kula min gulê bû eku gotiye. Sekene Hadi babu. Zibiltirîn McDonald's. Cheeseburger. Ya sor. Yani o taziye ya diyar e. Evet çe. Cheeseburger eko dî dîsa serê ya taziye. Ketçupê tê de. Çi? Ronket mirîşkê. Yani elhamdülillah. Meş Quran hez cheeseburgera nakim. Hez ya mirîşkê dikim lefet mirîşke ve goşt e. Mesela xweş bû. Ve jî ez hez dest kin dest neve ve pêne. Ez hez vana ya ez hez dikim. Mes em navêjim ne tane bîde guneh. Mes yala ku ev vîdeoya bîra hat û ev ê dubare bikin bêjine min to ez serepê ve va vîdeo ba çekim. See you.